Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û hevalên hogirê wî yê ku diriya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê gulpey rê çawan bimeşin heya roja dawiyê, heya roja qiyametê. 25 îro 25 an 26 25 meha cotmehê ji sala 2016 roja sêşembê li gundê Qerepêçê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Îsra ayeta 67 ji 67 heta 75 înşallah me bixwînin. Feqihê me ku vê kêlîkê li vir amade ne li vir hazir in ji milê rastê ve em dest pê bikin. Feqa Furqan ê Mezrî, Feqa Hemza ê Xelîlî Mala Me'zo, Feqa Îslam ê Mala Êqûb ji Xelîla, Feqa Rehmî ê Mala Miradê Şehrê ji Xelîla û Feqa Bilal ê Mala Me'zo ji Xelîla û Feqa Muslim ê Mala Me'zo ji Xelîla û Feqa Mehmûd ê mala Silêmênk ew jî ji Xelîl e. Û van xwişk û birayê ku li me jî guhdarî dikin em selamê Xuda ji wan re jî dişênin. Mala wan ava Xwedê Teala xêra wan mezin bike ku ew jî dibine şirîkê vê dersa Quranê. Belê. Ev ayeta 67 di derheqê Xwedê Teala hinek exlaq û tebîetê van kafira wê ji me re bibêje. Hinek exlaq û tebîetê va kafira ku ji xeynî Xwedê îbadet ji hinekî dî re dikin. Xwedê Teala wiha dibêje, Dibê gelî kafira. Ve îzâ messekumuz-zurru fil-behrî Wexta ku di behrê de belayek, musîbetek, tehlûkekek bi ser we de tê, yanî hûn di behrê de ne û gemiya we li ber pêla, li ber teqla serobin û hindik maye ku wê gemiya we wê li ber pêla herê û wê bin av bibe. Gava hûn dibihîzin, hûn fehm dikin ku tehlûkekek bi ser we de hatiye, fortune û bahoz bi ser we de hat. Awan îlahê ji xeynî Xwedê hemî wê kêlîkê ji ber dilê we, ji ber çavê we winda dibin, nayêne bîra we. Zalla men ted'ûne ewqa îlahê ku we ji wa re îbadet dikir, we digot avana îlahê me ne û xwedayê me ne, avana hemî ji ber çavê we, ji dilê we, ji aqlê we derdikevin, îlla îyahû ji Xwedê pê ve. Yanî ava kafira ji xeynî Xwedê ku îbadet ji hine dî re dikin, erê dikin lê dîsa di qelbê wan de ew bi xwe jî zanin ku ev îlahê wan ne feydekê li wan dikin û ne zirarekê li wan dikin. Yanî ew bi xwe jî vî tiştî zanin ne ku nizanin. Ê belê ku bi rastî tobe bikin, bi rastî. Ne ku wê kêlîkê ketina tengayiyê de neydi mesela teka bi sekna divê gava di behrê de dikevina tengayiyê de wan îlahê xwe yî sixta hemiya tavêjin aliyekî winda dibe wan ji bîra dikin Xwedê têne bîra xwe dîsa hewara xwe digihîne Xwedê. Yanî avanê kafir di behrekê de bin, di hewa de li teyarekê bin, gava diketina tengayiyê de zanin ku ne Xwedê wan xilas bike ji wê belayê kes nikare wan xilas bike. Di wê kêlîkê de hewara xwe digihîne Xwedê. Xwe Teala dibê hûn di wê behrê de, di nav wê tehlûkê de hûn me têne bîra xwe, lê felemma neccakum îlel berrî. Wextê ku îdî Xwedê Teala we ji behrê bi selametî we xilas kir, we anî bejayiyê, we anî îdî li ser wê erdê, e'raztum dîsa we berê xwe hûn ji Xwedê, hûn berê xwe ji Xwedê diguherênin û hûn dîsa hûn çi dikin? Hûn li wan îlahê xwe yî sixte hûn vedigirin. Yanî Xwedê Teala qencî bo kir. Di wê behrê de hûn bi selametî xilas kirin anî bejayiyê, Dîsa hûn çi dikin? Hûn berê xwe ji Xwedê Teala dizîvirênin, hûn îmanê bi Xwedê nayênin. Çima jî? Ev çima wilo ye? Wa kana l-însanu kefûren. Tebîetekî însan heye nankor e. Heger qenciyê ku Xwedê lê kirin û heger qenciyê ku însanî jî lê bikin. Yanî nankorî bi însanan re heye. Qenciyê ku Xwedê Teala li me kirina em nabînin, em şikrê wan nakin. Xwedê Teala dibê me we di behrê de me we xilas kir, me we anî bejê, we dîsa we me ji bîra kir. Çima? Dibê we kanel însanu kefûren. Dibê însanî zehfî nankor e. Êdî Xwedê Teala dibê temam gelî kafir a, we wilo kir. Me we ji behrê xilas kir. We di behrê de we hewala xwe gihande ma. We wan îlahê xwe yî sixta we ji bîra kir. We wa ji aqilê xwe ji hişê xwe we derxist. We zanibû ku evane bi hewala we ve nayên. Lê piştî ku me we xilas kir we dîsa we berê xwe ji me guherand. Tamam. Dîsa mesela sêda ji xeynê kafira jî mesela sêda muslimanê go A musliman jî hemû li dikin. Nexweşîk tê serî sêda Xwedê Teala têne bîra xwe go ji wê nexweşî xilas bû dîsa eynî weke Eynî berê wilo ye. xwe ji wê tiştî Em xilas musliman jî em wilo ne. Wextê go belakek nexweşîkek musîbetek tê serê me em Xwedê Teala têne bîra xwe. Gavayî dem rehet bûn weke go tiştek nehatî serê me em dewam dikin. Em gunhê xwe Em berdewam dikin. Em karin bêjin sê de ev sîstemek îlahî ye yanî mesela wexta em ê bêjin ji berê de Xwedê Teala di însanê de çê kiriye yanî digel ku îbadet ji wa îlaha re jî dike em ê bêjin yanî Xwedê Teala weke hê di fitrata wî de wexta ku wî xulaq xuliqandiye mesela em ê weke Xwedê Teala kiriye serê wî de yê ku yanî wî xuliqandiye Xwedê Teala her wekî wê zaroka ku mesela ewil ji cihê xwe Diwelidê çavê xwe li singa diya xwe digirênê wexta ku ew însan ji keta tengasiyê de çavê xwe li Rabbê xwe digirê. Êdî Xwedê Teala dibê gelî kafira Efe emîntum ma qey hûn ewle dibin qey xerantiya we heye en yexsîfe bîkum canîbel berrî ku wê Xwedê Teala êdî di bejayiyê de we di erdê de noq neke. Yanî hûn ji wê tehlûka behrê Xwedê we xilas kir, hûn anîne bejayiyê. Êdî ne got di bejayiyê de Xwedê nikare ezab bi ser we de bişênê. Ne got yanî mana di bejayiyê de bela nayêne serê we. Yanî xerantî destê we de heye. Hûn ewle dibin. Emniyeta we heye ku en yexsîfe bîkum canîbel berrî Xwedê Teala kêleka bejayiyê yanî we di erdê de we noq bike. Erdê biqelişênê û we di erdê de noq bikê. Yanî ev garantî destê we de heye ku Xwedê wilo nake. Yanî gava Xwedê bixwaze ne di behrê tenê de, di bejayê de jî karê ezab bi ser we de bişênê. Ew yan jî yursîle aleykum hasîben Xwedê Teala ji asîmana kevira bi ser we de bişênê. Yanî hûn ewle dibin ku Xwedê di ezmana ji ezmana kevira bi ser we de neşênê. Yanî gava te hatî bejayiyê. Mesela qewmê Lut Ma xwe teala kevir bi ser wa de neşiyandin. Ma illa gerek em hûn behrê de bin. Gava xwe teala bixwazê bi çi hawayî ezabê xwe bi ser me de bişînê karê bişînê. Sima peyra la tecîdû lekum wekîlen hûn ji xwe re tu wekîlekî ku bi hawara we ve werê û alîkariya we bike hûn tu wekîlekî nabînin ji xeynî Xwedê pê ve. Fêmû? Yanî nebêjin wela vaye vê neqlê em ji behrê xilas bûn, ji wê tehlûka û ji wan pêlê behrê û ji wa furtûna û ji wî bayê behrê û ji wê tehlûka ku gemiya me serobin û bin av bibe. Nebe em ji wê xilas bûn îdem hatine bejê, em ketine emniyet û garantiyê de, ewlewiyê de. Bila dilê we wilo rehet nebe. Xwe Teala bixwaze wê zelzela erdhejekê bi ser we de bişêne ku hûn di erdê de noq bibin yan jî Xwedê karê çi bike ji asîmana kevira bi ser we de bişêne. Hemû. Yan jî tamam Xwedê Teala di bejayiyê de bela neyêne serê we. Ê ma qey careke din ê jî hûn ê li behrê nevegerin. Ma rojeke din jî wê îşê we di nava behrê de çênebe. Ma hûn ê dîsa newine behrê. Vê neqla ewil Xwedê we ji behrê xilas kir û di bejayiyê de jî. Zelzele û kevir ji ezmanan de neşiyandin bi ser we de belan ê ma hûn ê careke dî jî newne behrê. Ê Xwedê Teala goyî dî bixwaze wê di wê neqilê we di behrê de ê we bin av bike. Em yan jî emîntum qey hûn ewle dibin? Qey xerantiya we heye ku en yuîdekum fîhî tareten uxra Xwedê Teala careke dî we li behrê vegerêne. Yanî careke dî jî wê îşê we li ser riya behrê çêbê. Feyursîle aleykum qasîfen minerrîhî wê Xwedê Teala bayekî giran, bahozekê, firtoneyekê, bablîsokekê wê Xwedê Teala bi ser we de bişêne. Feyuğrîqekum wê Xwedê Teala we bin av bike bîma kefertum bi sebeb wê nankoriya ku we kirî. Bîma kefertum bi sebeb wê nankoriya ku we kirî. Sima peyra la tecîdû hûn peyde nakin û nabînin lekum ji xwe re aleyna di eleyhiyê me de bîhî pê tebîen yekî ku bi hawara we ve werê kes nikarê we ji nav lapê me xilas bike. Yanî wê careke dî berê we bikevê behrê em ê we bin av bikin we û tevlî gemiya we û malê we em ê we bin av bikin û kes jî nikarê pey we bikevê we ji nav lapê me xilas bike. Tamam. Te dît gotinek heye dibê ev gotinek dibê çi? Dibê kulih carekê xwe çip dike, du cara xwe çip dike, cara siya te dît te dît şimik li nav xistin qewsa. Newlo. Yanî qey kulih carekê xwe xwe çip kir, du cara xwe çip kir, cara siya Erê yanî ew kule. Xwe Teala dibê me carekê du cara me nîmet li we kir, me we xilas kir, hûn şikrê me nakin. Wextê ku em bixwazin kengî em ê wê bela bi ser we de bişênin û ev çûn. Weleqed kerremna benî Ademe. Xwe Teala vê de sond dixwe. Qesem dike. Vê wellahî leqed kerremna benî Adem. Ev wellahî vê de veşartiye. Ew wa wawa qesemê ye. Weleqed kerremna benî Adem. Muheqeq me zarwê Adem me bi qîmet çêkirina. Me şeref dayê de. Me wî pîroz kiriye. Bi çi hawayî? Mezê Xwe Teala şekl û şîmalê wî, bedena wî spehî, xweşik çêkiriye. Ana Xwe Teala însan weke meymûna jî karîbû çêbike. Weke heywanekî, wek bizinekî, wek pisîkekî, wek wehşekî, weke berazekî, wek çi heywan nete. Bixwaze Xwedê karî bijî. Mezê di nava mexlûqatê xwe de, di nava heywanate de şeklê xweşik ê spehî wilo fizîkî ê xweşik yê însana ye. Qama wî bilind, ne li ser zikê xwe û devê xwe dimeşê. Ev şiklekî xwe Teala dibê me qîmet da Adem, me qîmet da zaroyê Adem, me wî bi şeklekî û şemaleke xweşik me wî çêkiriye. Û wehemelnahum fîl berrî wel behrî û li bejayiyê jî û li behrê jî me wî hilgirt. Mesela di behrê de wî li çi dihilgirin? Li ser gemiyê. Di bejayiyê de wî li çi dihilgirin? Hesp in, qantir in, ker in, ew hingî deve, heywan. Êdî ana van ereba çêbûne. Texrî texrîtê ereba çêbûna, gemî çêbûna, trên çêbûna, teyar teyare çêbûna. Yanî mesela ev qîmeteke me dayê da. Navbeyna erd û asîman de dijî bêhtir. Erê li bejayiyê jî û di nav behrê de jî me çi kiriye? Me wî hilgirtiye. Û werezeqnahu minetteyîbatî û çiqa tiştê paqijê xweş hene hemî me kirine rizqê wî. Wa rezeqnahu minetteyîbatî, tiştê paqij û temîz me çi kiriye? Me kiriye rizqê wî. Teamê xweş kîjan in? Însan dixwin. Ka li heywana mêzin e. Heywan çi dixwin? Ji geyê û pela û qeselê û ji kaya zip û ziwa pê be çi dixwin? Ê xwarinê xweş, ê lezîz, ê bi tehm, texrît texrît vîtamîn, Tehmê wan hemî Xwedê ji me însanan re çêkiriye. Xwarinê xweş em dixwin. Ê Xwe Teala karîbû bike em jî weke heywana ji kayê pê ve, ji çilo pê ve, ji pelê dara pê ve. Û ji geya pê ve tiştekî dî nexwend. Ê Xwedê Teala wilo çi kir? Texlît texlît. Fêkî, team. Tu çi bixwazî? Xwedê Teala ji me re çêkiriya. Yanî dibê ev jî qîmeteke me daye zarwê Adem. Yanî ne mislimana tenê. Hemî zarwê Adem. Ê misliman wê kafir. Ferq nake. Weleqed muheqeq kerremna benî Adem. Me zarwê Adem me qîmet dayê da. Me wî bi şeref çêkiriya. Me wî spehî û delal me çêkiriya. Wa hemelnahu fîl berrî wel behrî di bejayiyê de jî û di behrê de jî me wî hilgirtiye li wasîte ne. Wa rezeqnahu mine teyîbatî û me ge ji hemî tiştê paqij û xweş me kiriye rizqî. Ev qenciyeke ku Xwedê li zarwê Adem kiriye, qama wî, şekl û şemalê wî Spehî çêkiriye ne no. Ev tişta ku xuya dike li ber çav mesela şeklê wî, fizîka wî, gewdê wî xweşik a. Ji heywana xweşiktir a. Ev qîmetê madî ê dê ya manewî dibê we fezzalnahum ala kesîrin dibê me wî zêdetir kiriya, me wî çêtir kiriya li ser gelekê mîmmen xelaqna ji van mexlûqatê xwe yî dinê tefzîlen Zêde zêde me wî ser wayê dî re girtiya. Ew êdî çawa? Mesela qîmetê madî jî Xwedê daye me û qîmetê manewî jî. Qîmeta madî çi ye? Ku li ber çav şekl û şemalê me spehî ye. Bejn û bala wî Xwedê Teala însan spehî xweşik çêkiriye. Ew ayet dibê çi? Leqed xelaqna l-insane fî ehsenî teqwîm. Leqed xelaqna l-insane fî ehsenî teqwîm. Di suretê Tîn de Xuda dibêje çi? Dibê muheqeq me însan di şekl û şemalê herî spehî de fî ehsenî teqwîm di qam û bejna wî ji hemiya me xweşiktir me çêkiriye ji wa mexlûqatê dî. Ê di ayeteke dînê de dibê çi? Fesewwake Xwe Teala hemî tiştê te weke hev çêkirina û feadeleka tu li hev edilandiya û fî eyyi suretin ma şea rekebeka di çi suretî de Xwedê bixwazê te bû şiklî te çêdike. Rengê te, tebîetê te bi çi hawayî bixwazê wilo çêdike. Mezê Xwe Teala karîbû çi bike? Destekî me yî dirêj, destekî kin. Çêkiribane wê çawa bana? Evan nebû. Lingekî dirêj, lingekî kin. Guhekî mezin, guhekî biçûçik. Wê çawa bana? Yan çavek mezin î gir, çavekî biçûçik. Yan çavekî me li patka serê me çêkiribana û çavekî me li pişta me çêkiribana. Ê çawa bana? Nexweş. Devê me mezin e li vê diçe. Çavê me li vir. Ê xwe tane karîbû devê me di binê pehniya me de çêke, di binê piyê me de. Ê tê hingî çawa bana? Ê çiqa nexwe. Xwedê bixwesta ne karîbû li bikê. Karîbû Xwedê çavê me bikê binê çengê me de. Ê gava tiştek ji te lazim kir, ê gere yanî hesil çiqa zehmet bû no. Tê çengê xwe hildê û tê kevçiyê xwarinê tê bikê binê çengê xwe de. Çiqa nexweş e. Min zî xwe tane çiqa me spehî û delal me xuliqandiye. Û Sûretê Beqera de jî sêda dibêje, Huwellezî xeleqe lekum ma fîl ardî cemî'an. Me însan xuliqandiye, me Tiştê di erdê de? Ser wê erdê teva. Tiştê ser wê erdê hemî me ji we re çêkiriye. Xeleqe lekum. Ma fîl ardî cemî'an. Tiştê di erdê de hemî bê me ser xatirê we çêkiriye. Ev jî qîmetek e. Ew ayeta gul ku dê derbas dibe. Beqera sûre 33. Huwellezî xeleqe lekum ma fil ardî cemî'an. Belê. Mesela dibê qîmetekî dî jî ku me daye zarwê Adem dibê tiştê di erdê de, tiştê di erd û asîmanê de hemû me ji bo we çêkiriye. Dar û ber û heywanat û kevir û roj û hîv û stêrk evane hemî xizmetê ji kê re dikin? Em dibê van gezegena, ava stêrka, van geroka, ava galaksiya, ava roj û hîv, dar û ber, heywanat evane hemî di xizmeta kê de ne? Ji bo me çêbûne. Ê ma ev jî ne qîmetek e. Ne no. Ev jî qîmeta manewî. Got Xwe Teala îdî qîmetê manewî çi bû? Xwe Teala aqil dayê da, qelb dayê da, hiş dayê da, mîjî dayê da, xeberdan dayê da. Ev jî qîmetê manewî ye. Got Xwe Teala aqil nedabana me. Bejna me ha bila xweşik bê û spehî bê ha bila xweşik bê. Got aqil nedabane me ferqa me û heywanan çi dibû? Xeberdan, ziman nedabane me. Ê tê tiştê di nava xwe de tê çawa derxê? Tê çilo û mê hevdûn bielmê? Mesela Xwe Teala ziman daye me, aqil daye me, hiş daye me, ev jî me li ser wan mexlûqatê dinê qedr û qîmet kiriye. Ev çû. Fam bû ev der. Dibe ya Muhammed vê rojê bêne bîra xwe. Ji însanan re bêje. Yewma wê roja ned'u kulle unasin behsa qiyametê dike. Ya Muhammed vê qiyametê bêne bîra însanan. Wê rojê ku em ê gazî her miletekî bikin, gazî hemî qewmî bikin bi îmamîhim tevlî serokê wan yanî pêxemberê wan. Her qewmekî tevlî pêxemberê wan em ê çi bikin? Em ê gazî wan kin. Wê her însan tevlî serokê xwe, tevlî îmamê xwe, tevlî pêxemberê xwe wê wene meydana mehşerê wene huzûra me. Îdî li wê demê çi bikin? Em ê kîtaba emelê wî, xêr û gunehê ku li dinyayê kirin, em ê bidinê de. Her însan wê deftera emelê xwe wê bigirê. Îdî ê qenc bin bi destê rastê, deftera wa dikeve destê milê rastê de û ê xirab jî deftera wa dikeve milê çepê de. Tamam. Femen ûtiye kîtabehu biyemînîhî, Heçî kesê ku kîtaba emelê wî bi destê wî rastê were dayîn jê re, ku kîtab bikeve destê rastê de, ha feûlaîke ewan kesa yeqreûne wê bixwênin kîtabehum, ew ê karibin kîtaba xwe bixwênin û wê bixwênin wê qenciyê xwe, emelê xwe yî salih ku li dinyayê kirin, xêrê xwe hemîka wê bibînin û wê bixwênin. Keyfa wan ê werê, Wela yuzlemûne fetîlen, bi qasî qirşikekî jî zulm li wan nayê kirin. Yanî heqê wan, xêrê wan nayêne şewitandin. Bê kê çi emel kiribê wê heqê wî bibîne. Tamam. Keyfa wî werê wê wê deftera xwe bixwînê. Lê evê got di destê çepê de bikeve destê wî de. Ew elemetê ku ne qenc e, êdî ji qehra nikare bixwîne. Te dît cana zarok wextê ku ji mektebê tên qernê wa heke qenc bê, qernê wa ku hemî puanê zêde bin te dît şanî dê û bavê xwe û milet û cîranê xwe dikin newno. Lê wextê ku puan zeîf bin çi dikin? Ya diqetênin ya ya diveşêrin. Yan jî pê dileyîzin, diguherênin newno. Lê wextê ku qernê wan nê qenc bê, şanî xelkê nakin. Keyfa wan nayê, ji xwe diqetênin lê jî namêzênin. Lê wextê ku qernê wan ê qenc bê, êdî ji eşqa belkî 100 carî lê dimêzênê. Ê temam te carekê lê mêzan bes a. Ji keyfa lê dimêzênê û şanî wî dikê, şanî wî dikê, şanî wî dikê. Êdî roja qiyametê jî her kes wê çi bikê? Xwe Teala dibê ez ê deftera emelê wî bidimê de. Ê ku bi destê rastê re jî da, bikeve destê rastê de, ew ê ji keyfa wê karibê bixwînê. Tê de ayeteke dî dibê, Ha muqre'û kitabiye. Liqay kê dibê ha ji te re deftera min kitaban bixwîne. Ev ê dinê, ev ê dinê dibê çi? Dibê wey xwezî îro mirina min bana, yanî ez sax nebûma min. Ya leytenî lem ûta kitabiye. Wey xwezî kitaba min neketane destê min de. Û min nizanîbane hesab û kitabê min çi ya û bila ez miribama. Ev jî mesela ev jî heyse de meseleyê ku mesela cennet bidê wa mesela emela baş ketine cennetê de dê xwestka me hê bêhtir qencî kirbane merteba ma daha meztir bûbane. Belê. Û yê ku dikevne cehennemê de dê xwestka em nehatibane ser wê dinya wek va heywana bibane a xwe em çûbane ser. Belê. Aynî wilo. Em çûn. Leydi ev ayet ayeteke zaf balkêş e. Gelî feqiyan guhê xwe bidinê de. Fetîl ew te dît di nava xurma de wê sîska xurmê de wek tayikî heye. Lîf. Ew lîfê wextê ku tu xurmê je vekê û ew sîska wa tê di sîska wê de weke xetekê, wek cokekê heye. Di nava wê cokê de Wek tayikî spî heye. Ha ji wê dibêjin lîf. Lîfê xurmê. Îdî xwe teala dibê bi qasî lîfeke xurmê jî tehde û zulm li we nayê kirin. Yanî emelê we yê salih ku we kirî, xêrê ku we kirina. Bi qasî lîfekê jî bê em ê xêra wê bidine we, em naşewtênin. Tamam. Deydî ev ayet ayeteka yanî em bê weke çi yanî gerek ji vê ayetê em bitirsin. Laşê me gerek bilerzî. Tehdîdek e yanî ev ayet wek tehdîdekê ye. Lazim e ji ber vê ayetê laşê me bilerizê. Tewrîzan pê bikevin. Wa men kane fî hazî e'ma Kesê ku di vê dinyayê de çavê xwe ji ayetê me re kor kiribin, ayetê me nedîtibin, qelbê wî qelbê xwe ji ayetê me re girtibê û fahm nekiribê, xwe jê re ker kiribê, fehuwe fil axîretî e'ma, di axiretê de jî ew însanî kor e. Te dît hinek însan hene kor in. Mana wê çi ye? Ne ku yanî bira çavê wan nabînê. Yanî çavê wan heqîqeta ayetê Xwedê nabînê. Ayetê Xwedê, mucîzatê Xwedê, kaînat tijî ayetê Xwedê ne, tijî mucîzat in. Tu li pela darê mêzênê, tu li fêkiyekî mêzênê, tu li teamekî mêzênê, tu li lipeke genim mêzênê, tu li dendika şebeşê mêzênê, tu li çi tiştê mêzênê mo têre Xweda dibînî. Mezinatiya Xweda têre xuya dikê. Ayetê Xwedê Quran xwe jê re kor bike weke ku nedîtî, wek hawê ku nedîtî berê xwe jê biguherênê, dibê roja qiyametê jî ew ê kor bê û adallu sebîlen û riya wî ji ya hemî kesî rêşaştir e. Yanî dikeve riya xelet de. Wî însanî riya xwe winda kiriye. Fêmû? Yanî ev ayet em çi jê fêm bikin? Naxwe em bi çavê tefekkurê lazim e min ayetê Xwedê mêzênin. Em qelbê xwe ji ayeta ayetê Xwedê re em negirin. Em qelbê xwe tarî nekin. Weke di nava rojê de yek çavê xwe bigire. Ew çi dike? Li xwe dike tarî. Ma ne got dinya bi rastî dibe tarî. Di nava rojê de roj derketiya, dinya hemî rehnî dike, ê gava yek çavê xwe bigire çi dike? Ji xwe re dike tarî. Êdî ev însanê ku li vê dinyayê jî çavê xwe ji ayetê me re bigire, Xwe Teala dibê tamam bila bigire, roja qiyametê ew ê bi korîtî were, wê di axiretê de jî wê kor be. Û wê riya wî ji rê derketî bê. Ev çû. Êdî ev jî ayeteka meseleke nû ye dest pê dike. Vêga kafira Beriyan vê ayetê bixwînin gerek em vê meseleyê zanibin. Sebebê nizûla vê ayetê çi ye? Kafirê Mekkê bi her hawayî bi pêxember re mucadele dikirin. Bi her şeklî, bi gelek şekla bi pêxemberê me re mucadele dikirin ku Muhammed ji riya Xwedê vegerênin û Muhammed jî bêne aliyê xwe. Yanî bikin ku Muhammed jî, pêxemberê me jî were ser dînê wan. Mesela jê re gotin çi? Digo Digo ya Muhammed bi nebaşî û bi xirabî behsa pûtê me neke. Dev nabêje îlahê me. Û îlahê me, pûtê me piçûk nebîne. Digo em jî em ê ji Xwedayê te re îbadet bikin. Mêze mêze çi siyasetê dikin ha? Li siyaseta li fiîlê kafira mêze ne. Ya Muhammed dev nabêje îlahê me, ji pût û senemê me, ji taxûtê me, ji îlahê me neştexile, wa piçûk neke, digo em ê werin îbadet ji Xwedayê te re bikin. Yanî bi vî hawayî ka hele pêxember nayê ne balî xwe ba. Yan jî jê re digotin Digo ya Muhammed, digo em ê îmanê te bênin, lê wextê ku em hatine cem te meqamekî wilo qedrekî bide me, van feqîr û fuqarê weke Bilal, Emmar, Yasir, va eshabiyê feqîr Digo wan bide alîkî me bila em li kêleka hev. Li hêla hevdu em ne nûr in. Yanî van muşrikê Mekkê, va giregirê Mekkê, van serekê muşrikê Mekkê li xwe nedinihan. Ji qurretiya xwe, ji kubariya xwe nedinihan ku werin li kêleka Bilalê Hebeşî de di eynê sefê de limêj bikin. Ya digo, me di heyata xwe de min û Bilal em li ba hevdu nenûniştina. Ê piştî em misliman bibin em ê wene eynî camiyê û milê me bi milê heva em ê limêj bikin. Digoyî em ê îmanê te bênin, lê gava em hatine ba te van feqîrê ji cem xwe berda wan qîmetekî zêde bide me. Tamam. Îdî pêxemberê me jî hengî dixwest ya û digot ka hema ez wa bênime ser îmanê, hema ka ez ê dilê wan, hema çi dixwazin ez ê weke wa kim. Yanî pêxemberê me bi niyeta qencî wilo wisa dilê xwe de derbas kir. Dilê xwe de derbas kir. Yanî ku wilo bike va xwestekê wa pêk bênê. Yan jî digo em ê li mêj bikin ama bi şertekî. Em ê îmanê bênin, em ê li mêj bikin lê em di li mêjê de naçine rukûê û naçine secdê. Yanî yanî bi pêxemberê Xwedê re bazarê dikin ha. Em ê misliman bibin lê bi vî şertî. Yan jî digotin çi? Em pûtê xwe bi destê xwe em ê misliman bibin lê em pûtê xwe naşikênin. Yan jî heta salekê tu ji pûtê me re îbadet bike. Piştre salekê em ê ji Xwedayê te re îbadet bikin. Pêxemberê me jî xwest yanî hengî dixwest govane îmanê bênin. Yanî wilo dilê wî de derbas bû xiyal kir ku vê xwesteka wa pêk bêne. Îdî rabû li ser vê yekê Xwe Teala ev ayet ji pêxemberê me re şiyand ku nebê nebê tu biya wa bikî. Îmanê tênin bila bênin, bê bazar. Bi Xwedê re bazar nayê kirin. Ya tê îmanê bêne yan ji binî îmanê neyêne. Te îman anî bi her hawayê îslamê tê bawer bike, tê îmanê nayêne korî ma te kirî biqeşta. Îhtîyaciya Xwedê bi îmana te tune ye. Xwe Teala ji pêxember re got, nebê nebê tu biya wan bikî. Fêmû? Xwedê Teala mesela vê jî dibêje pêxember mesela de welen terda anke yehude welen nasara heta tetebi'a milletehum sida. Belê. Bi Yahûdî û Hristiyan ji te Razî nabin. Razî nabin heta ku tu tebî miletê wan nebî sida. Heta tu bi timametî tu dev ji dînê min neqerê û tu li pey dînê wan Yehûdî û filah neçê, qîma wan ji te re nayê, ji te razî nabin. Yanî tu çiqa xwe ji wan re nerm bikê jî, ji bo ku tu wan bênê ser îmanê tu çiqa tewîza bidê û tu çiqa xwe ji wan re nerm bikê, Dîsa qîma wa ji te re nayê, razî nabin, heya tu bi timametî tu ji dev dînê îslamê neqerê û tu li pey dînê wan gotine çi razî nabin. Yanî pêxemberê me Xwe Teala wî şiyar dike dibê heja te ji te hebe, yanî evana îmanê nayênin. Ya gere tu bi timametî dev ji dînê Xwedê biqerê, tu herî ser dînê wan, yan na tu van xwestekê wan pêk bênê jî dîsa îmanê nayênin. Êdî Xwe Teala ji pêxember re got, Ya Muhammed! We în kadû, hindik mabû ku ev kafir leyeftînûneke te ji rê derxin. Belayekê bîne serê te. Ji çi te dûr bikin, te bidine paş anillezî ewheyne îleyke, ji wê Qur'ana ku me ji te re wehî şiyandiye hindik mabû ku te berê te ji Qur'anê bizîvirênin. Lîtefterîye aleyna gayreh got rabê îftîrana li ser nevê me bikê. Yanî tiştîna ku me negotin tu bikê stû me de. Hindik mabû ku kafir wilo te bikin. Ya Muhammed hindik mabû ku van kafira berê te ji Quranê bizîvirênin û tiştîna ku me negotin li ser devê te bi me bidine gotin yanî îftîrana li me bikin. We îzen ha wî çaxî ya Muhammed wextê got te weke wa kirbana, te îftîra û bêbextî te li me kirbana, lettexezûke xelîlen hê hingî wê te ji xwe re kine dost, wê te ji xwe re bikine heval, ha hingî wê heş te bikin. Yanî heya tu bi timametî tu ji vê wehya me, ji vê Qur'ana me tu neqerî, Tu berê xwe jê neguherênî û tu îftîrana bêbextîna li ser me nekê, evane kêfa wa ji te re nayê. Hemû. Êdî xwe tane dibêjê, Welewla en sebbetnaka, heger me lingê te li ser îmanê me qayîm nekiribana, leqed kidte terkenu îleyhim. Hindik mabû ku tu meyla wan bikê. Tu bi ser wan de meyl bibê. Şey'en qelîlen tiştikî hindik. Yanî hindik mabû tu tewîzatna ji wan re bidî ew jî yanî pêxemberê me bi niyeta ku ez ê bi vê siyasetê ez ê wa bênime îmanê. Tamam. Êdî xwe tane gona heke têne îmanê bê şert û şurût bê bazariyê werin îmanê bênin. Em ê îmanê bênin lê wa feqîrê eshabiyan ji cem xwe bike der. Li ba wan bi hev re li camiyê bi hev re nimêj nakin. Em û ê feqîr bi hev re di camiyê de nimêj nakin. Heke tê misliman bibe û feqîr û zengîn li ba Xwedê weke hev in. Ê feqîr jî û ê zengîn jî milê wa bi hev re li camiyê gere bi hev re nimêj bikin. Na wela enayê me sefa feqîr a. Wilo çênabî. Mesela hecê, mo diçê mala Xwedê, mo diçê Kabê, ji her çarterefê dinyayê hemî texlît misliman tên. Zengîn jî tên, feqîr jî tên. Ê çi jî bê ku hate wê dirê hemî weke hev in. Tedî di hecê de tu nizanî evê ha zengîn bû, evê ha qral bû, padîşah bû, başbakan, cumhurbaşkanî çi ya? Tu meqamê wî nizanî. Hemî ê feqîr û zengîn wê dê weke hev in. No no. Îzen wextê ku te biya wa kirbana ya Muhammed li ezab me yê di dinyayê de qat qat me yê ezab dabane te. Wa zi'fel mematî piştî mirinê jî qat qat me yê ceza dabane te. Yanî mêze Xwe Teala ji pêxemberê xwe re jî dibêje. Yanî ku pêxemberê Xuda jî bê gava xeta kê bike doqunulmazlik tune ye. Di qanûnê dinyayê de, di qanûnê dewletê de heger milet xetayê bike, sûcekî bike qanûn bi qirka wî digire ne wilo? Lê beqan û başbeqan û cumhurbaşqanî û miletwekîlî Avana ku xetayê bikin, qanûna wa dibêje çi? Dibê doqunulmazlik, dest nediyê de. Pêxemberê Xwedê jî bê doqunulmazlika wî tune ye. Ji xwe pêxemberê Xwedê xetaya nakin. Ji xwe pêxember masûm in. Pêxember guneha ji xwe nakin. Lê Xwe Teala dibê şayet te meyla wa kafira bikirana, Te wilo milîmekê jî tu bi ser ewka wa ve biçûbana, dibê meyê cezayê te li dinyayê jî û li axiretê jî qat qat meyla bane te. Doqunulmazilqa pêxemberan nîne. Îdî wê çawa doqunulmazilqa başbeqan û cumhurbaşqaniya wan wê hebe. Ew jî însan ne weke me ne. Me sûc kir, ceza ji me re lazim e, ew jî sûc bikin ji wan re jî ceza lazim e. Fêm bû? Ma Rojekê di zemanê pêxember de aleyhî selatû weselam pîrekek diziyê nake. Pîreke ji mal mezin, pîreke ji malbateke mezin e diziyê dike. Êdî milet, eshabî ya dibê ka em ê çin ji pêxember re bêjin bila wê efû bike. Bila vê neqlê di îslamê de ê ku diziyê bike lazim e destê wî were jêkirin. Kî diziyê bike gere destê wî di vire were jê kirin. Dibê ka me hene ba pêxember, bila pêxember vê neqilê wê efû bike. Yanî wilo ber ketin. Dilê wa pê ew bû yanî weke dilê wa nexwest destê wê were jê kirin. Ya got kaydî em kî cesaret dike, kî diwêrî here ji pêxember re bêje. Ê got ka em ê Osame bişên. Osame kurê Zeyd, kurikî 15 16 salî bû, hê zarok bû, pêxemberê me zaf hejê dikir. Çûnî ji Osame re gotin, Got here ji pêxember re bêje bila vê pîrekê efû bike. Ê zarok e bîr nabe. Rabû Osame çû ba pêxember aleyhîselatu weselam, got ya Resûlallah got milet dibêje bila vê pîrekê efû bike destê wê jê neke. Pêxember aleyhîselatu weselam çi kir? Ji wan re xeber da. Yanî got çawa tiştekî ku Xwedê gotiye bikin, hûn tên hûn abûqatîtiya wî, şefaeta wî dikin, hûn dibine wasite hûn dibê wî cezayî pêk neyna. Wellahî got Fatîma qîza Muhammed jî bana dizî bikirane wê destê wî jê bikin. Ma ew pîrek ji Fatîma qîza Muhammed ne bi qîmet e? Di dinyayê de pîreka mezinê pîreka ji pîreka hemî qîmetî kî ye? Fatîma qîza Muhammed aleyhîsselam. Yanî Fatîma ji hemî pîrekê dinyayê ji diya me Hawa bigire û heta qiyametê. Fatîma ji hemî pîreka qîmetî ye. Dibê ku wê Fatîmayê jî dizî bikirana binê destê wê jê. Nêzana ji qîza pêxember re doqunulmazlik tune ye. Lê kurê belediye başkanekî be, kurê qeymaqamekî be, kurê walîkî be, kurê beqanekî be eynî xetayê dike ê wî çavê xwe jê re digirin. Lê ku kurê feqîrekî belengazekî be xeta kê bike, sûcekî bike te dît qanûnê bi qirka bike. Ev ne edalet e. Edaleta îslamê ne wiha ye. Fehmû. Mezina Xwe Teala pêxemberê xwe tehdîd dike. Dibe ya Muhammed lê eger ku te Piçekî jî, milîmekê jî tu bi ser wa de çûbana, divê di dinyayê de jî qat qat meyê ezab dabane te. Wa zi'fel mematî û di. Kesî nikarîbû bi hewara te be jî werî. Sima la tecidu leke te ji xwe re nedidît aleyna li ser me nasîren yekî ku alîkariya te bike te ji nav lapê me xilas bike te kes nedidît. Û sêda piştî daketina vê ayetê jî pêxemberê me li gazê Xwedê Teala dike, dibêje Allahumma la tekilni ila nefsî terfeta eynin dibêje ey ya Rabbê min daxwazî ke min ji te heye te min nesipirênê nefsa min. Belê zaf xweş bû. Belê piştî vê ayetê re Mezê Xwedê Teala ku wiha wî tehdîd kir, Îdî rabû pêxemberê me ev dua ji xwe re kir. Duake xweş e. Duake xweş e. Dibê çi? Allahümme la te'kilni ila nefsi tarfete ayni. Sayfa 783. Ya Rabbî! Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam vê duayê ji xwe re kiriye. Em jî vê duayê ji xwe re bikin. Mêze te dît pêxemberê me li qarşiyê vê teklîfa kafir e hindik mabû biya wa bike deqene wa bêne îmanê. Yanî ji bo ku pêxember wa serokê kafir a bêne îmanê hindik mabû tiştikine biya wa bike. Rabû xwe teala çi kir? Wî tehdîd kir. Li erza wî da wek em bêjin. Îdî pêxemberê me poşman bû got Allahumma ya Rabbî la tekilnî îla nefsî Terfete eynin, saniyekê jî min nespêre nefsa min, yanî min bi hêviyan ve nehêle. Wate got, yanî ez hevsarê min î di destê nefsa min de bê, hevsarê min î destê nefsa min de bê, hate nefsa min a çi kirim? Ez ji rê derxistim. Îdî ya Rabbî guhdarê min be, min nespêre nefsa min, bi qasî terfetul eynekê, yanî çavniqrandinekê. Qasî ku mo çavê xwe diniqirên. Yanî saniyekê jî min nespêre min. Ê em jî vê duayê ji xwe re bikin ku Xwe Teala înşallah deqena muhafazeyê me bike. Allahumma la tekilni ila nefsî terfete eynin. Tu car tu min nespêrê nefsa min. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Em ê Kurdiya wê bixwînin, li wê dilê bişopînin. Dema di behrê de Karesatek were serê we, karesat yanî tehlûke û bela û musîbet. Dema di behrê de karesatek were serê we, ew ên ku ji bilî Xwedê hûn li ber wan digerin, yanî wan îlahê wê ji xeynî Xwedê ku hûn li ber wan digerin, ew li ber we winda dibin. Vêce çaxa Xwedê Bi bal bejahiyê ve hûn reha kirin, yanî hûn xilas kirin, we pişta xwe dayê û bi bal şirkê ve çûn. Ji xwe însan bi siruşta xwe, bi tebîetê xwe di biwara qenciyan de pir nankor e. Li qarşî qenciyê Xwedê di biwara qenciyê Xwedê de nankor e. Erê, ma hûn ewle ne ku Xwedê li bejahiyê We di erdê de nexê xwarê yan jî keviran li ser we nebarînê. Piştre hûn ê ji bo xwe parêzkar û alîkarekî jî nebînin. Yekî ku we muhafaze bike û alîkariya we bike hûn ê nebînin. An jî ma hûn ewle ne ku Xwedê careke din we venegerînê behrê Vêce bahozeke dijwar bi ser we de bişînê da ku bi sedema kafiriya we, we bin av bike. Bi sebeb wê kafirtiya we, wê Xwe Teala we bin av bike. Paşê hûn ê ji bo xwe piştgirekî nebînin ku hesabê we ji me bipirsê. Piştgir. Piştgir yanî yekî ku pişta me bigire yanî arî me bike. Sond bê. Me Ademî Ademî yanî zarwê Adem xwedanrûmet û rêzdar kirin. Xwedanrûmet yanî bi şeref û rêzdar yanî saygî. Me ew li bejahî û deryayê li wesayîtên curbecur siwar kirin. Texlît texlît wesayît. Gemî hene, teyare hene, erebe hene, qemyon hene, tir hene, otobêz hene, ne wilo? Deve hene, hesp hene, ne wilo? Me ew bi tiştên pak û xweş rizqdar kirin û me ew li ser gelek mexlûqên xwe çêtir girtine. Ji gelek mexlûqê xwe me wî çêtir kiriye. Yanî me aqil dayê da, me hiş dayê da, me qelb dayê da, ziman me dayê da nino. Roja ku em her mirovî bi pêşewa wî re gazî wî dikin. Pêşewa wî yanî serokê wî. Vêca ji wan kî ku deftera emelê wî ji rexê wî yê rastê ve were dayîn, ew deftera emelê xwe dixwînin û bi qasî derzîka sîsika xurmê jî heqê wan nayê windakirin. Deng tê? Ew ê ku li vê dinyayê dilkor bê, ê ku li vê dinyayê dilê. Vêca ew li axiretê kortir û rêwindartir dibe. Rêwinda. Yanî riya xwe winda dike. Rêwindatir. Ya Muhammed, bi rastî hindik mabû ku muşrik berê te ji wê peyxama ku me ji te re ji bo te hinartî vegerîne. Hindik mabû ku muşrik berê te ji vê Quranê vegerîne. Da ku tu ji bilî wê li ser navê me ji cem xwe tiştekî lê bînî. Yanî tu ji cem xwe tu virna îftîrana bike stû me de. Wê çaxê yanî ku te wilo bikirana teqez dê wan Tu ji xwe re bikira dost û ew ê ji te qayîl bibûna. Ku te biya wa kirbana, wê te ji xwe re kirbana dost û wê keyfa wa ji te re bihatana. Eger me tu ranegirtibûya, bi rastî hindik mabû ku tu hinekî meyla wan bikira. Hindik mabû tu meyla wan bikî. Dema te meyl bidane wan, me yê du qatê ezabê dinyayê û hem jî du qatê ezabê mirinê bi te bidaya çêjandin. Yanî tê zewq bikirane. Du qat ezabê dinyayê û du qat ezabê mirinê tê bidî. Yanî mêze cezayê pêxember xwe teala demê bêtir ceza dabana te. Piştre li hemberî me te dê ji xwe re alîkarekî jî nedîtiye. Li hember me ti kesî ku alîkariya te jî bike te nedidît. Van hevalên me ê ku li me temaşe dikin. Xwişk û birayên me ji Stenbolê hene, ji Îzmîrê hene, ji derdora Xelîla hene, ji ku de dî hene. Em ji wan hêvî dikin ku bi xêra xwe vê vîdeoya me, vê dersê ew jî bi hevalê xwe re parve bikin ku înşallah xêra wa jî pê bikeve. Erê hevalê me Ji Erzurumê jî hene, Xwedê xêra wan mezin bike. Yê ku em wa zanin û ji Stenbolê. Belê. Ji Batmanê jî hevalê me heye. Xwedê jê razî bê. Belê. Tamam. Ji Qerepêçê heta van devera em ji wan re selama dişênin. Xwedê ji wan razî bê. Bimênin di xêr û xweşiyê de û şeva we bi xweşî derbas bibe. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me a herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.